Ez navê min Savuşka ye. Min emrê min deh e. Min kitêbek çêkiriye ji ser goşiyên goşiyên gotine gotinan. Ew goşî tişt di nav de hene ew jî xişte ne, murabbaatên cedawil in. Hok van tiştan e, ew jî hok vana malbat wan tişt e. Malbat tê de hene, mesela hok bir, bira, mam, mamxal hok van tişt di nav de hene. Tê biwesilîne ya tê wilo be ya Tê wilo be ya tê wilo bi hok hinek tişt min çêkir nijwar hok va reqma çar hejmar e. Min navê wê kir goşiyê gotina ji ber hok hene goşiyê tirî mena goşiyê tirî mesela libê tirî di nav de ne. Ji ber wilo û ev jî her mesela her yek hok mesela hejmar va yê hejmar mesela yek çar. Ew jî goşiyên hijmara yanî tiştê hijmara di nav de ne. Berlo me kir goşiyê gotina yanî goşiyê gotina kurmancî. Ez bavê Sawişka me. Ev pirtûk me kengî çêkir. Hinda ku bi êşa korona belav bû, medrese hatin rawestandin, zarok man li malê, xwendin kêm bû, li xwendina wan li wan şikest. Lê hinda me li malê me dixwest em bêtir Sawişka fêrî xwendinê bibe. Bêtir hişê wî fire bibe. Ev me pîtên zimanê îngilîzî, erebî, kurmancî ku me her du kurmancî ye ya badînî jî û ya tîpê latînî jî me fêr ew fêr dikir. Kêm kêm ew biçûktirîn nivîserê kurd yanî deh salî zarok kitêbekê çêkê tişkî ne hindikê. Berî sê sala jî 2017 jî kitêbek çêkir tîpê îngilîzî û wêne û tîp û ev kitêba goşeyê gotinan. Ew jî nêzîka 5500 herf tê de ne tîp. Ew tîp digihên hevdû dibin gotin. Dayika Sawuşka îro taybetmendiyek vê rojê heye. Bilî îmzekirina pirtûkê îro rojbûna Sawuşkayê ez pîroz dikim vê vê rojê. Sawuşka kesekî temûh hebû dixwaze gelek encamê wî hebin. Rastî her kes zarok ev tişta bi zirarê cem wî heye. Bes dê û bav Divê rê bidin vê zarokê. Ew zarok nizane bê çi cem wî heye. Dê û bav alîkar bin. Carê zarok sawişka gelek cara diwestiya digot xelas. Divê dê û bav ew taqa îcad bide zarokê ew tercîha hanê bide ye. Sawişka ji bilî resim diresimîne çîroka mihawela dike û çîroka çêke. Dixwaze bibe kesekî navdar. Heta alemiyên jî gelkî dixwaze. Ez bi hêvî me ku ew bigê hedefê xwe û armanca xwe. Û nama me jî ji her dê û bav re ye ku alî zarokê xwe bin û wan av dê bidin bi tiştên geş û xweş. Eger tu xwe wînda bî. Cihê.